Hayîdar be. Bawer neke. Heger gotine te tu feqîr û hejar î, Xwedê dayî ji ber vê hawê divê jiyana te tev di hejarî û êşan de derbas bibe. Bawer neke. Heger gotine te tu bêşens û siûd î, dilîve û firsendên te kêm in, ji xwe ji vê qet bawer neke. Em tev de di yek gerdûnê de dijîn. Lê her yek gerdûna wî ya taybet heye. Hin li ezmanan dimeyzînin û hin ji hesinên zindanê pêvetir tu tiştî nabînin. Hin di pencereya otomobîlek buhar e û hin di sindoqên gelaş re. Hemû kes li yek tiştî dinerin, li yek cih dijîn lê tablo cuda ne. Wekî sînemeya rengareng û ya reş û spî. Her kes dikarî hêlerzkên xwe yan zebzebatên xwe kontrol bike di qada bijartinan de. Her yek di gerdûna xwe de dijî û ev gerdûn pir in, li ser hev re ne gerdûna mezin Xweda musixur kiriye ji me tevan re. Çawa gelo? Ez û te ji ku hatine? Piştî zanyar xeliye yan malik kirin di bin mîkroskopa de dîtin em enerjî ne, ji kuark pêk hatine di quantum physics de. Çi bîrok yan fikre pêlerzkên wên yan zebzebatên wê yên taybet hene. Di vê gerdûnê de rêwî dibin û hemû bûyerên li gor xwe dikişînin jiyana te. Loma çiqas bawerî û hezkirin mezin dibe ew qasî pêlerzkên xweşiyê tînin bihêz dibin. Bi niyetê xurt dibe. Êdî dizanî fikrê xwe paqij bikî, hestên xwe biparêzî. Ber ku hestên te ew tercûmanên gerdûnê ne. Bi spasdarî, bi hezkirin, bi lêborandin. Xweş bawer dibî bi hêza xwe de. Baweriya te meztir dibe. Bawer dikî ku tu zindîwerek ji hêzê, ji enerjiyê pêk hatî. Hestên te nîşana fikr û ramanê te ye. Erênî ye yan nerênî ye? Ji ber ku hestên xweşiyê ew hestên bilind in.